Hunerê hêjiya bi xelekeke ne ji bernama stranê resen li navenda çand û hunera Baxido em bi we re ne. Hîro jî mîvanê xeleka me Mehmûd û Brahîm xêr hatine we em dikin. Sax bî xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be. Hevalê Brahîm tu kanî hinekî xwe bi me û temaşevanan bidî naskirin Mehmûd kî ye? Brahîm kî ye? Mehmûd û Brahîm. Em di sêrî de spaziya we dikin, qana we dikin û spaziya çanda hunera Baxido dikin. Xwedê ji we razî bê, we va fersenda do me, saeta we xweş bê. Ez Brahîm Mihemedî Yewande me, ji bajarê Kobanê me. Serçav. Sax bî. Ji kî çav de em bêjin vî karî çand û hunerî kurdî daholê mersele hûn lê dixin? Te bi xwe ji kî çav de lê dixî? Ez bi xwe di 95 de min dest bi vî karî kir. Ji 95 de û Te dest bi vî karî kir heta niha. Erê. Em bêjin çend bav in hûn vî karî dikin? Wellahî tu kê bibêjî yanî ji pêşiya me de vî karî dikine heta niha va bavî siyan e. Ji korkî min de, ji bavî korkî min de û korkî min bavî min û ez bi xwe vî karî dikim heta niha. Hevalê Brahîm rastîn gelek caran berê em bêjin çiştê berê û niha ferqê xwe pir e. Berê ku belkî we ku lê dixiş eşîra xwe re mesele ku we şayak çêdikir ê eşîreke dînê bota cem e hûn vê re nediçûn. Çi re mesele? Eşîreke dî re we daho lê nedixist. Rast e pirsê te. Berê, edetê berê her eşîrekê mesela gewndê xwe hebû. Yanî ew tune bû ku mesela em biçûna eşîreke xeyr û ê dînê batona eşîrê me def lê xistina vaya tune bû, yasax bû, memnû bû. Yanî va tune bû. Her kesî diçû mesela Çayê eşîrê xwe çêdikirin. Yan jî ku yek bi xwe re dibirin jî belkî yanî gûnikçî dibirin em bêjin. Erê lê gûnikçî. Xweskiya ew îtîfaqa di mabênê me de hebe wê ji mêj de welatê me jî ava fikireke pir xweş e. Careke dîn em bi xêr hatina te dikin tu bûyî mîvanê me. Sax bî. Em niha li cem xêrhatina hunermend hevalê Mehmûd dikin. Kerem ke hevalê Mehmûd tu bi xêr hatî cem me. Allah yisa hevalê Mehmûd gor ku em dizanin dibînin û dişopînin tu aliyatî musîqî gelekan lê dixî. Yanî tu zirnê lê dixî, tembûrê te çi û çiva lê dixî. Mamoste me gî meraq kir. Erê. Û ez ji fen aletê musîqa gî hez dikim. Erê. Çunkî xwe min gî meraq kir, ez hov bûm, ez jê hez dikim. Yanî çi tişt bê fen de ez gî meraq dikim jê hez dikim. Tu aşiqî bûyî û tu ji pê venegeriyayî. Yanî tu na em bêjin tembûrê lê dixî, zirnê lê dixî, daholê lê dixî, dirbekê lê dixî, tu êl defî jî lê dixî. Tu dixwazî hîn ho bibî orgê, ho bibî mesele. Ez dixwazim hîn ho bibim. Ho bim yanî fen aletê muzîkê hîn bibim. Saeta we xweş bê. Rastîn em pir kêfxweş in hîro hûn bûne mîvanê me. Na hûn e ji me re çi lêxine hevalê Brahîm? Dilê we kîjan govendê Tu çi lê dixî lêxe? Tu çi lê dixî lêxe? Mehmûd govendeke Kobanê. Tamam.